Di dema ku israra di em tê de israr dikin li ser diyalogê wekî esasekî ji bona serkeftina diyaloga netewî û serkeftina ya îtîfaqa dehê Azarê ji bona Sûriyekî saxlem û Sûriyekî berfire û Sûriyekî rolekî wê di mentiqê hemûkî de hebe, lê em karin bibêjin jî ev piştgiriya ji derve tê ji bo desthilatdariya Sûriya ya demkî bi rastî ev ê ne bê sînor bê, ê sînordayîn bê bi rastî û em dikarin bibêjin bê neyê ê bêdawî jî bê. Fe ji bona vê yekê em dibêjin pîwîst e ku hikûmeta demkî a Sûriyeyê encamên vê meseleyê berçav bigire. Ji ber ku bi rastî nîzîkbûnê wê di salekî buhurî de ji bo hemû pêkhatiyê Sûriyeyê nîzîkbûnekî ne berpirsiyara wetenî û tê ji tê tê xwestin heta niha wê destnîşan dike. Kiryarên bi rastî ku didê xuyakirin kiryarên Berpirsiyariyê tê de heye bi rastî biryarên pir yekane ye. Em bibêjin em karin bibêjin namatî ne. Berjewendiyê alîkî tenê pêk tê heger em bibêjin berjewiyekî berjewendiyekî sûrî ye. Ji bo vê yekê em dikarin bibêjin ya herî saxlem û ya herî misoger piştgiriya hundir û ya gelê Sûriyeyê de û ji bona vê yekê di baweriya me de ev piştgirî roj bi roj kêm dibe û hetanî jî sebra piştgirên ê ê Rojhilata Navîn de an ê em bibêjin îqlîmî ew jî kêm dibe. Ji bona vê yekê û di vî derbarî de em karin bibêjin Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, ne îro tenê nûnertiya gelê Sûriyeyê û doza Kurdî dike. Lê em karin bibêjin îro wijdanê Sûriyeyê û hemû îrada hemû pêkhatiyên Sûriyeyê de ku nerîna wa û xwesteka wa ji bona guhertin û veguherînekî demokratîk di Sûriyê hemû de jî pê were û di asta projeyê rêveberiya xweser yek dewlet lê rêveberiyên xweser Sûriyekî îtîhadî, Sûriyekî federal ji bona vê yekê em dikarin bibêjin. Pir pêwîst e hemû jî îdrak bikin ku ev doza kurdî bi rastî gelekî nêzîk bûye ji bona çareseriyê, şertên û mercên wê yî mewdûî û şertên û mercên wê yî xwecehî jî bi rastî îro pir pêkan e û pir alîkar e ji bona vê meselê pêk were yanî ji bona doza kurdî çareser bike.